Birêz Mihemed Bilo gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Kek Mihemed li derbarî rewşa herêmên Kurdî li Sûriye got niha di bin gefek mezin de yê taybetî ev koçberiya mezin ji xelkê wê re berê niha li Efrînê bû niha jî li devera Cezîrê bi hezaran xelk malê xwe berdane. Niha ev zingilê metirsînê lê dixîne bi rastî li gor gelek rêxistinên navnetewî yê mafê mirova û heyanî Xweseriya Demokrat jî li li herêmên Kurdî ragihand ku Tirkiye dixwaze guhertinek demografî li wê herêmê bike, Kurdan ji wê de derxîne, kesnî dinê bîne. Tu jî yek ji wan kesayê ji xelkê Efrînê yê, ev çend sal got ji mala xwe hatiye qewitandin, hinekî din li mala te rûniştine. Tu çawa dibîne ev tiştê ku dibe, ev rastî dikeve bin planekê guhertineke demografî ji herêmê re? Berî her tiştî silav û rêz bo te û temaşevanên Dengê Amerîka. Bi rastî ev mesela guherîna demografîk yanî em dikarin bêjin serdefter e, navnîşana herî berz e ji siyaseta dewleta Tirk û her wiha ew çekdarên cîhadîst ê ku pê re alî ê ku wan bi kar tînê li dijî deverên Kurdî. Yanî ji bi rastî ez dikarim bêjim ev plan yanî ji destpêka 2015 dest pê kir gava ku dewleta Tirkiyê bi alîkariya opozisyona çekdar yan jî ajêr dibêjin Artêşa Azad operasyona Mertala Firatê bi rê xist li Cerablusê û li Babê li wan devera. Bi rastî armanc jî ew bû ku Kurdê di wê deverê de hene wan derbider bike. Her wiha hêşt ku yanî deverên Kurdî ji hevdu qut qutû bike. Yanî di navbera Efrîn û deverên Rojhilatî Firatê de ji hevdu qut bike. Pişt re zati di sala 2018 an de jî destpêka 2018 operasyona Şiqnê Zeytûnê dest pê kir. Ew jî ku niha ji encamên wê dagîrkirina devera Efrînê ji bêtirî salek û nîvekê de ew jî wek em dizanin bêtirî 300,000 însan xelkên Kurd ji deverê hatin koçkirin û li şûna wan jî ev civakên tundrew ku ji derdora Ji derdora Şamê li Xota her wiha li Humsê yanî bi qaserî ku ew hejmarên hatine koçkirin li şûna wan li dêvlê wan bi dehhezaran ew kesên malbatên çekdarên îslamîst ê cîhadîst hatin li cî û warên Kurda bi cî kirin. Zatê li destpêka vê mehê jî Li nehî vê meha bihorî bibûrîn ev operasyona Kaniya Aştiyê derket meydanê. Dewleta Tirk careke dî bi heman yanî bi heman hincet bi heman behane dibêje ez dixwazim yanî terorê ji ser sînorê xwe dûr bixim. Bi rastî ev hicet e û niha yanî ev operasyon jî bû sebeb ku nêzîkî 300,000 însanên Kurd ji bajarên Girê Spî û Serêkaniyê ber bi bajarên Til Temir her wiha Hesekê ve werin koçberkirin. Yanî rewşa van koçberan bi temamî heta niha mixabin yanî Neteweyên Yekbûyî helwesteke neyênî di derwarê yanî ti helwest nehatine standin. Yanî va jî vê berî çend rojan Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Got, got em amade ne pêşniyara dewleta Tirk amade bikin ji bo yanî nîqaş bikin ji bo avakirina deverek aram di navbera Girê Spî û Serê Kaniyê de û bi yek carî û bi yek carî pirsgirêka yan jî fayla koçkirina 300,000 însan neanî ziman. Yanî niha em dikarin bêjin Neteweyên Yekbûyî bûye şahidekî li ser guherîna demografî ev jî yanî gunehkariyên li dijî mirovahiyê ne yanî Neteweyên Yekbûyî dibe şahid li ser wê. Belê. Kak Mihemed, Tirkiye ji aliyê xwe ve jî ew tişta red kir yanî Tirkiye got em plana me tune yî ku em guherîneke demografî xelkê resen yê wê deverê em ji cihê wan rakin. Ew tişta eşkere kirin hikûmeta Tirkiye. Lê li gor yanî tiştê ku dibin li Efrînê em bêjin wek nimûne xelkê wê hîn venegeriyane. Tu belge em bêjin tu dokument hene ku ew tişta yanî xelkê ku tên derketin ji malê xwe kes nîdinê tên şûna wana tê şopandin em bêjin ku bi rastî yanî planek heyî ji bo ku ew xelkana ji cihê xwe ji malê xwe derkevin? Belê ji xwe yanî ev bêtirî raporekê ji aliyê hin rêxistinên navdewletî de wek Amnesty û. Û Komîta Mafên Mirovan yê Girêdayî Netewên Yekbûyî sê rapor di derbarê rewşa Efrînê de hat derxistin. Helbet ew yanî çekdarên ku li wê derê tawanbar kirin ku ev gunehkariyên şer û gunehkariyên li dijî mirovahiyê li dijî miletê Kurd li Efrînê bi kar tînin. Li tevî wê jî tiştek nehat yanî nehat guhartin û yanî û dewleta Tirk meydana dewleta Tirk tim tebrîe dike yan jî bêguneh dike. Tevî ku em dizanin yanî em ev grûpên çekdar ên cîhadîst bi bi emrê hikûmeta Enqerê radibin rûdinin. Ez dixwazim tiştekî dî jî yanî ew bikim. Ez dibêjim yanî êdî hewce nake ku em li rapora bigerin yan jî şopandina li ser erdê bigerin. Serokkomarê Tirkiyê bi koka zimanê xwe li ser televîzyona TRT a hikûmî got, Got, Ev deverên li bakurê Sûriyê ne layiqî Kurdan e. Ev bêtir bêtir yanî bi ereban dikeve. Ji ber ku ev deverek çolistan e yanî beyaban e. Yanî ji vê bêtir îtîraf tê çi bêjê yanî. Belê. Ji aliyê we de Kak Mihemed yanî em bêjin karên ku bê kirin ji bo ew xelkana ji cihê xwe dernekevin yan jî kar bê kirin ku vegerin cihê xwe. Tu jî yek ji wan kesa wek me anî ziman ku yanî ev vayî tu tu li Herêma Kurdistanê bû niha tu li Kobaniyê bi cî bûyî tu nikar vegere mala xwe. Çi pêwîst e ku ev xelkana malê wan bê parastin yekên bêjin û a dinê jî ku karibin vegerin vegerin cihê xwe. Yanî banga te çi ye? Em bêjin ji rêxistinê navnetewî ji hikûmeta ve ji xelkê bi xwe jî yanî çawa karin ew guhertina li hemberî ew guhertina demografî bisekinin. Bi rastî ji li ber qelsbûna yanî rola rêxistinên navdewletî wek Neteweyên Yekbûyî bi rastî ez dibêjim ji bêtir ji Rûsya û Amerîka tê xwestin ku ji ber ku ew ê herî bandor in di meydana Sûrî de ewna bêtir di hekûmê bi bi mefasilê yanî şer û siyaset û tiştê wisa ê çi li Sûriyê diqewime ew bêtir tehekum dikin. Ji wan tê xwestin ku yanî misogeriyan bidin xelkê, misogerî bidin xelkên koçber. Ji ber ku yanî Efrîn ev bû sal ku nîvek hatiye dagirkirin, bêtirî 300,000 li derve ye. Nikarin vegerin, ew ê ku vedigerin jî ê ku li wê derê mane jî yanî hinek hejmarek kêm li wê derê mane tûşî hemû rengên binpêkirin, binpêkirinên mafên mirovan tên kirin. Berî di sê roja kalemêrek bi navê Silêman Hemko di mala wî de hat kuştin yanî di bin tezîbê de yanî mala wî dizîn û lê dan piştî sê roja canê xwe ji dest da şehîd ket. Yanî bi rastî ev ev binpêkirin Tê xwestin yanî ev Rûsya û Amerîka bibin misoger ku ev deverên ne tenê devera Efrînê her wiha bi temamî devera Sûriyê yanî Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ez dikarim bêjim misoger bikin ku ev koçber vegerin ser xaka xwe. Belê. Rojnamevan Mihemed Bilo gelek spas bo beşdarîbûna te. Her şad û bextewir be. Sax bê spas dikim.